Kongreya Diyaloga Niştimanî ya Sûrî di van du rojan de li Şama paytext tê lidarxistin. Heta niha diyar e ku aliyên siyasî yên Kurdî bi şandeke hevbeş tê de beşdar nabin. Berdevkê Komîteya Amadekar a Kongreya Niştimanî ya Sûrî Hesen Ildxêm ragihand, Kurd wê weke kesayetî bi navê xwe belku ne weke şandekê beşdarî kongreyê bibin. Doktor Ferîd Sedûn akademîsyenê Kurd li Şamê ye, ji Rûdawê re ragihand ku ew li kongreyê beşdar nabe. Her li gorî zanyariyên wî jî 25 kes ji parêzgeha Hesekê wê beşdar bibin lê piraniya wan ne Kurd in. Ê gerek encamek ji vî kongreyê derketana ew encamana yanî di bihatana li wana nerîn weke biryarên sereke ev biryarên hanê jî hikûmet pabendê wana ba. Ji ber bi xwe yanî Serokkomarên Sûriyê Ehmed Şer anî ser ziman got ev kongreyên hanê encamekî bide ew encamên hanê wê nexşerêyek siyasî ji dahatiya li pêşveroja Sûriyê de wê bide xuyanîkirin û em ê pabendê wê projeya hanê bin. Lê mixabin yanî piştî rûniştina çêbû, rûniştina Geveriya çend roja çêbû li Şamê, ew rûniştina hanê da xuyanîkirin ku ev kongreyê hanê kongrekî wek kakilekî vala ye, encamê ku jê re dikevin ewana ne wek biryara li wana tê nerîn, li wan tê nerîn weke qewîtî, weke yan tiştin şêwermendî ne bi rastî. Ferîd Sadûn ji Rûdawê re got, Biryarek li cem wê komîteyê hebû ku kesên beşdarî kongreyê bibin nabe nûnertiya ti aliyekî yan saziyekê bikin belku bi navê xwe weke takekes beşdar bibin. Ew wê yekê jî red dike ku bi navê gelê Kurd çûbe Şamê, tekez jî dike ku ew nûnertiya xwe weke kes dike. Nîşan bi wê yekê jî da ku derfetek li pêş Kurdan heye, pêwîst e ew wê derfetê ji dest xwe nedin. Yanî Kurd aneka derfeteke zêrîn vebû, ev şeş meh li pêşiya me ne ji ber hetanî aneka wa xwe nedayî ser hev û bingeh ji xwe negirtine cihê xwe asê bikin û karin rêveberiya vê dewleta hanê bikin. Anaka rê gelkî vekirî û derfeteke gelkî mezin hatiye vekirin gerek Kurd yanî ez ez bere ne şandeke hevbeşî Kurdî jî anaka weke PYD û ENKS'ê ser dixebitin komîteke Kurdî hebe Li Şamê ana bixebite ji ber ev derfeta hanê giberdan û vê hikûmeta nû eva yanî em lê der weke hikûmeteke radîkal gihat û cihê xwe girt û piştî bi dewlet ava kir û hikûmeta veguhêz hat avakirin û ew mîsaqa destûr hat derxistin piştî wê nema wê nema karibin tiştekî bikin. Îro ji wan tê xwestin bi komîteke kurdî hevgirtî hevbeş hebe li ser yek hemahengiyê li ser yek helwestê li ser yek projeyê pevre karekî li Şamê bikin û hevdîtina li daxîl dikaribin wana bide naskirin. Bi pirsgirêka Kurdî ez dibêjim di vê derfetê ez ji xwe berdin wê xerabîk mezin bigihê pirsgirêka Kurdî Sûriyê. Komîteya Amadekar a Kongreya Diyaloga Niştimanî ya Sûrî ragihandiye ku kongre wê roja yekem 24 ê Sibata 2025 an pêşwaziyê li mêvanan bike û roja duyem 25 ê heman mehê li Şamê wê dest bi karê xwe bike. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.